Xwişk û birayên hêja dem baş ji we re û birakê we Qehreman Êzîdî bi kurte vîdeokê dîsa bi we re. Ji berê de gotiye paqijî ji îmanê ya. Tişk ji paqijiyê xweştir û çêtir û baştir nina. Paqijî remzek ji rimûzê însaniyetê ye, remzek ji rimûzê başiyê û xweşiyê ye. Gelek caran ji Kurdinî DAIŞ'î hez dikim. Tê guhê min yan ji min re mesajan nivîsin, dibe hûn Êzîdî, hûn xwe naşon, hûn xwe venaşon, bihên ji we tê, wexta nizanim hûn çin çin dikin, hûn avê li xwe nakin, hûn xwe tahir nakin. Devê gelî xwişk û birayên hêja li tahirbûna dînê Îslamê biaşînin bi ma çilo xwe şon û çilo piştî ku çin heşe tuwaletê çilo xwe paqij dikin. Bi wî destî din pîsiya xwe û bi wî destî jî avê vedixwin. Binêrin ji xwe re û ji xwe re bibînin bê ma paqijiya wan çilo ne gelo ev paqijî ji îmanê ya yan ev paqij nizanim ji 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 çi ye. Silav û rêzê min ji we tev de re û pirsa min ji her kurdekî yê nimêjkar gelo hûn hemû çik xwe halo dişon û xwe halo paqij dikin? Gelo hûn hemû çik bi destikî paqijiya pîsiya xwe paqij dikin û bi wî destî jî xwarinê dixwin û vedixwin? Pirsa min ji birakê Egîd Rojava û Hanî Seîd Ebdulsamed û birakê min Siyabend Rojava û birakê min Heval Hogir Sebah û birakê min Newroz Oremarî û ji van Kurdê pêşketî û têgihiştî welatparêz heye. Ez bawer dikim we jî gelek caran nimêj kiriye di heyata xwe de. Gelo we jî we xwe halo şişt? Silav û rêzê min ji we re û gelî milet lê binêrin û bibînin bê me çawa xwe şon û xwe paqij dikin. Heke paqijî ji îmanê bê, ew îmana wilo ji min re ne lazim e. Roj baş ji we re.